لآمدی کمپین هەڵبژارتنان چاوە بڕێڤە دچە برێس زەیاد جەیلان هەفسەرۆکی هەدەپی یە ئامادی و بەرپرسی کمپینە هەڵبژاردنان لە باژار نەهارە سوبخوا بمەڕەیە کەکی زیاد گەلکی سوپاس بۆ دەمیوا مە دخواست ئەم بزانن کا کمپین لور ji bo هەڵبژارتنان چاوە بڕێڤە دچە. سلاف ji bo we ji bo temaşevanên hêja kampanya me pir xurt derbas dibe. Amed 2 milyon şêniyê wî hene û heman wextê de 17 navçe wî hene. 4 navçe navendî, 13 navçe jî navçe me dervan e ji 14 gulanê re ma 12 roj em armanc dikin ku bigîjin 2 milyon însanên xwe, 2 milyon şêniyên xwe bi 12 wekîlên xwe re, bi 12 namzetên xwe re em hîdî nabêjin namzet, em dibêjin wekîl. Em bawer yani hûn bawerin ku ê derkevin û hەڵbژartina derkevin. Werin derxistin, werin derxistin. Em bi 12 wekîlê xwe re bi rêxistina xwe ya HDP re, bi rêxistina xwe ya Partiya Çepên Kesk re, bi rêxistina xwe ya Partiya Herêmên Demokratîk re û çi qas saziyên sivîl ên dostên me ê hevanên me hene. Karim bêjim tenê ji bo Amedê me ji xwe 20 ciyê me hene navçeyê me rêxistinên me. 6 nêzê heftê jî me biroyê hilbijartinê vekiriye. Em mal bi mal, gund bi gund, esnaf bi esnaf em gelê xwe ziyaret dikin, guhdariya xwe dikin û nêrîna xwe bi gelê xwe re parve dikin. Em dibêjin gere em 14 mehê ji sîstema AKP û MHP xilas bibin, pêşiya aştiyekî birûmet, pêşiya azadiyê hem ji bo Kurda hem ji bo tebahiya beşên civakê ên Kurdistan û Tirkiye ve bikin. Belkekî zêad yanî di demên dawî de gelek endamên we hatine girtin yanî em dibêjin namzed û endamên we hatine girtin. Yani hûn çi dikin wêne çendê karîgeriya xwe xirab heye li ser mesela hilbijartinan û hûn çi dikin ji bo ku ew werin azad kirin? Bi destûra we ez ti hevok behsa hilbijartinên 2015 bikim. Eger bi Kurtî kekî zêad çunku me gelkî pisyar hene. Eger bi Kurtî fermû. Ez yek hevokekî AKP ji bo ku seçimê qezenc bike di 2015 de bombe texan. Bi seda însanê me jiyana xwe ji dest da. Vî hilbijartinê da jî êrişê partiya me dike, bidey hezara endamê me di zindanê dane, bidey hezara endamê me koçberin û bidey hezara endamê me jî bi cezakirinê re rûbirû hêştine. Lê tev û wî jî nikarbûn îrada me bişkînin, nikarbûn îradeya gelê Kurd bişkînin, nikarbûn îradeya siyaseta demokratîk bişkînin. Rast zorî û zehmetî heye lê em xebatê xwe jî bi xurtî didin meşandin. Em dibêjin gel Kurd be ew nikarin lêstikên hilbijartinê bînin pêşiya gel daynin. Kekî zêad iddiayên wê hene ku sindoqên dengdanê bingehên dengdanê neparastîne. Hinek layan wesa dibêjin rast e û nê çi bikin yani wê çi bêkirin heta ku werin parastin ji bo hilbijartinek azad were kirin. Rojnamevanên wekî we kirin em vê bersîvê didin. Hêza herî mezin gel bixwe ye, îradeya herî mezin gel bixwe ye, em ê bi hêza gelê xwe dibistan bi dibistan biparêzin, navçe bi navçe biparêzin û sindoq bi sindoq em ê sindoqa biparêzin. Em jî ra dibêjin nusheya îmzekirî ya dawî hetanê bigîje lêjneya hilbijartinê em ê wan nusheya wan encamên hilbijartinê biparêzin û bigîjînin lêjneyên eleqedar. Rastî em jî pir bi rêxistin kirîne, rêxistina opozisyonê ê dervay me jî rêxistin kirîne û em ê sindoqa ji faşîzma AKP û MHP karibin biparêzin. Hêza herî sereke gelê me ye. Keke zêad rayadarên AKP hineka jî gotiya ku itîfaqa Kurd û azadiyê piştgiriya CHP û Kiliçdaroglu dike ji encamê peymaneka veşartî di nêvbera we da we HDP û CHP da. Ev rast e yanî peymanek veşartî heye yan ne? Tu peymanekî di nava me û tu kesî ra nîne. Em bi tekoşîna xwe gihîştine merheleya îroyîn
ام باورن بتاكوشين جي او اشيتي برا في ولاتي جيبوك ام قال كرد وكردستان وتركيا جي فاشيزم AKP ومهب خلاص بكن امي سروكوماريه دا دنگ خو بدن كلشتاروغلي وكيدن امي بارتيا تشابين كاس بكن اراده وكيدن امي يشيل سول بارتيا بكن اراده ودنگ خوجي بدن بارتيا تشابين كاس جيبوك ام قاربن اراده كي فرق بشينن بارلمان باشك زياد بابك ديجي هيا اوجي هنا كسان بيش بينيان دي كرنا كورانغا اردوغان اگر درنا كفا انجامان رد بكا تجفينا را چد بيجي ديروكا دولتا تركيا خطركي وها نكار حل بگره خطركي برمزنه تاني كردو تركا انجي كردو دولتي ناينه همبري هف تركو تركاجي تينا همبري هف دولتي وقال تينا همبري هف ناقوكيا كي برمزن در قينا هولي تهليكايا كي برمزنه نا اردوغان نا مهبه تو کس نکاره جبنه وی خطر بونی رزگار بکه جبر ویه که نهاد عمد بیجن وندا کرنه و مجبور نجی برده بريس زياد جيلان هف سلوكي هدف لآمدي وبربرسي كامبينا هالبجاتنا نور ام قال كي سباسيا تدكن ام جوارا سپاس دکن سلاوی خد بیشن